Dem baş temaşevanên hêja dîsa bi xelekekê re di bin navnîşana pend û wate xeleka bîstayî ve ya. Ez timî dibêjim jî ez ji vê pirtûkê dixwînim. Pirtûka Pendên Kurdî. Sal 2014 de me çap kiriye. Ji xwe ji deva min girtiye. Ez ê dest pê bikim. Kurd dibêjin bejnî axatiye û malî mitribî ye. Bejnî axatî ye û malî mitribî ye. Yanî bejna wî cilê li xwe dike, li xwemiqatebûna xwe mîna axa ye û mal dibê mal mitribî yanî wek mala rêz û hurmet ji mitriba re yan aşiqa rêz û silav ji wan re ji xwe lê dibê mala wan ji ber ku ew xizan in, feqîr in Bê mala wî jî wilo ye. Ev kî ye ê got tenê li xwe miqate ye. Tenê li bejn û bala xwe miqate ye. Tenê wilo li xwe efendî dibîne û guh malê nade. Bi vî hawî. Evana li ser kesê wilo ya kesê werrê tê gotin. Ya din kurd dibêjin bi xwe ne tiştek e hespê şah bazar dike. Dîsa bi xwe ne tiştek e, hespê şah bazar dike. Çawa bi xwe ne tiştek e, dêmek nirxa wî di nav civatê de gelekî kêm e, xizan e, belengaz e, ne di wê asta bilind de yî di her hawî de, tevî wilo xwe xwe berpalî şah dibîne, yanî û ew alavî wî tune ne, yanî wek em dibêjin ew bingehana, ew muqewimatana tune ne ku xwe li hemberî kesê bilind bibîne lê xwe wilo dike, yanî ew dibêje bazar jî dike, tu nikare bikire, tu çima bazar dike bûne. Evana ê ku li yanî bi giranbûna xwe nizanin, nizanin bê çiqasî giran in, xwe napîvin, Ne giranbûna xwe bê derkevin ser pîvanê û terazinê jêr dibên çi tu xwe bipîve. Na, hundirê hundirê xwe de bi vî mitrib yan mirtib ev ji kesên aşiq re dibêjin ew jî grûpekê ji mileta ew bêtir li zirnê dixin, li defê dixin, dirin daweta Tiştê wisa yanî jiyana wan li ser vî hawî. Jiyana wan li ser vî hawî. Civat gelkî rêzgirtinê nadin wan. Ya din Kurd dibêjin bêrîka te hevalê te ye. Bêrîka kevn in, ev çîrok gelkî kevn e ne tenê anha wek belkî hinek dibêjin pere bûne her tişt na berê jî berê jî Ev wilo bû. Bêrîka te hevala hevalê te yê. Dêmek gavak bêrîka te tije be wê heval û milet wê li dora te bin. Wek ku dîsa kurd dibêjin tu bi malê yeka din ve ne divê xelekê dê. Tu bi malê tu bi xaltîk û xal e. Yan dibêjin silav li mîhê ye ne li rihê ye. Dêmek silav li mîhê ye ne li rihê ye. Yanî silav ê ku li te bike ji ber ku tiştê li cem te heye. Mîh heye dêmek mal li cem te heye. Ev jî kurd dibêjin bêrîka te hevalê te yî. Bêrîka te tije bi tê wateya goge wê hevalê te jî wê hebin. Ev bi vî hawî tê gotin. Ya din kurd dibêjin barê kerê tiving be Gur wê wî bixwe. Dîsa barê kerê tiving be gur wê wî bixwe. Dêmek ev e bala xwe bidênê. Gur ji kerê bi gelekî xurtir e. Gur goşt dixwe ker pincar dixwe. Ev keraya gi tivinga jî dîn ser pişta xwe gur ti hesaba jêr nake. Wê gur wê bixwe. Dêmek kesê gi di hundirê xwe de, di hundirê xwe de lawaz, di hundirê xwe de tirsonek, di hundirê xwe de tirsonek be, ev kesê xurt ti carî jê natirse. Yek divê ki di hundirê xwe de xurt be ta gi çeka bi destê xwe xe dijmin jê bitirse, em bêjin. Lê gi dijmin nas bike te di hundirê xwe de qels û lawaz e, ti carî hisaba ji te re nake û wê te bixwe, çare tune. Ez karim bêjim, ez karim veya bînim ser vê watê, dîsa zê bixwînim ji ber ku gelekî ev bi wate yê. Wate me'na, wate vay ji xwe xelek bi vî navî. Pend, hikma bi zimanê erebî wate me'nayê. Kurd dibêjin barê kerê tiving be gur wê wî bixwin. Baş e? Pendek belkî pendek va heye. Belê, Cegerxwîn pirsekê dike, ez wilo dibê penda kurdî veya di vê pirtûkê jî de heye, dibê heger bi dengê bilind ba, wê ker mixtarê gund ba. Heger bi dengê bilind ba, wê ker mixtarê gund ba. Bi xwe ker zirzira kerê gelkî bilind e, zirzira kerê zirzir, dengê ker ban dike, dizirri ker. Ew dengê wê gelekî bilind e. Bala xwe em ê bidêne. Yek, di do dengê wê gelekî nexweş e. Gelekî dengê wê nexweş e. Heta Xwedê jî di Quranê dibêje, Inne enkerel aswatî le sewtul hemîr. Bi vî hawî. Ev çû ser xurtbûna deng. Dibê heger bi dengê xurt ba, wê ker mixtarê gund ba. Dêmek mixtarî û serdarî qiyade, qiyade, Ne bi dengê bilind e. Na, bêtir bi mejî ye, bi başbûnê ye. Bi mejî ye û bi başbûnê ye. Ev e Cegerxwîn. Ê gotgê astê bilind ne bi dengê bi cîrcîrê û qerebalexiyê û dengê bi hêl digihê tişta. Bi hedanê, sebir, bi zanebûnê, bi ku rêzgirtinê bid ê dora xwe bi vî hawî, bi mejî. Pêla spas ji te re. Ismet şev baş silav û rêz ji te re. Ez ê berdewam bikim xwendina wan. Sax, sax cegerxwîn. Ev ya gelekî a din gelekî pir xweş e. Kurd dibêjin berfa spî û mirin ber deriyê her kesî ne. Ne her kesî ye, her kesî ne ji ber ku didone, didone dibe her kesî ne. Dîsa berfa spî û mirin ber deriyê her kesî ne. Ev ya wan kirine wek hev berfa spî wê berf timî wê bibare yan kîjan sal be bi gava ki berf bibare wê li ber deriyê her kesî bibare û mirin jî tê ber deriyê her kesî ji bo wilo ti carî Mere henekê xwe bi mirinê neke, ji pêvî mirina sitemkar a. Ê ku mileta dikuje, ew ya tu çi bêjî ji xwe di nerîna min dive ya nerîna min e. Azad e ji pêvî wilo mirin mirin e û li ber deriyê her kesî ye wek berfa spî. Kurd dibêjin berfa spî û mirin ber deriyê her kesî ne. Divê gihayê me re ji vêya hebe. Yan din kurd dibêjin bilind rûnê û gotinê biçûk bike. Bilind rûnê û gotinê biçûk bike. Ev çawa dêmek ti li ser text text erş e, ti li ser text rûnê, ti bib şah, ti bib mîr, ti bib ciyê em bêjin ti ket ti ket cîkî cîkî go milet wê pêdiviya wî haceta wî ji te hebe çiqasî Tu xwe nedîtî bibîne, ne pozbilind, wek elman dibên hochnaz, hochnazê pêvil bilind yanî, tu xwe mezin nebîne, ew gelekî baş e. Wê milet ji te hez bike, wê kar û barê wan bi rêk ve biçe. Ev ji bo wilo dibêje, bilind rûnê û gotinê biçûk bike, yanî gotinê qelew û beloq timî nexweş in û nefretê çêdikin. Ya din ew jî li ser mêr û jinê kurd dibêjin bi hinê minê tu xwe las nabe ji gotinê jinê. Yanî tu xwe melûl bike, tu xwe lawaz bike, tu xwe niza çilo bike, tu ji gotinê jinê dawî nabe, dibê hinkî carna hebek sertbûn jî hebe, sertbûn bi vî rengî di dan û stendina de. Ne sertbûn yek bi şûra bîne û li hev xwe serê hevdû serê hevdû jê ke, ne bi vî rengî. Yanî mirov jin bi mêr bi timî divê ki ne melûl be, ne melûl be û ne stixwar be. Ya din kurd dibêjin biratî xweş e lê bi rastî, biratî xweş e lê bi rastî, hevaltî jî xweş e lê bi rastî. Gavak me re dost hevalê hevdû bi bi rastî ew tiştekî gelekî baş û xweş e. Biratî jî wilo kurd ji ber vê yekê dibêjin biratî xweş e lê lê gotina lê yanî Îngilîz dibên but, Elman dibên aber, Ereb dibên lakin. Tirk dibên feqet, feqet. Ew jî ji xwe gotinek erebî. Lê gotinek kurdî lakin. Biratî xweş e lê bi rastî. Divê mere di têkiliyê xwe de rast be bi hev re, ne xwar be ji bo ku bimeşe. Di ez ê yan cegerxwîn bixwînim ji xwe ez a dawî jî ez ê bixwînim. Divê bi rastî pendên kurdî pir xweş in û bi wate ne. Mirov kare sûdek baş jê bigire. Belê dirust e, rast e. Yan dawiyê kurd dibêjin bi dijmina re zimanê xweş û pişta hişk. Bi dijmina re zimanê xweş û pişta hişk. Zimanê xweş ji bo ku tu bêtir dijminatiyê gûr neke. Yanî bêtir nefûrîne, gûr neke. Pişta hişk ji bo timî bala te de bi girokê ev pişta hişk yanî pişta hişk çilo yî divê yanî tu û derdora te jî hebin divê tiştî li pişta te hebin ji bo girokê hat û rabû ser niga qewimî wek dibêjin tu karibe tu têra xwe derkeve tu kari bervedêriyê li ber xwe bike. Ev bû bi xwe pendê me îro ta xelekek din hûn hemû bimînin di xweşiyê de spas ji we re.